Êrişên hêzên dewletiyên li Sûriyê di roja 25 de berdewam dikin. Divan êrişan de beriya 4 rojan du ciwanên bi navê İsa Oran û Mesûd Sevîktek li hewşa dibistana Yavuz Selîm hatin kuştin. Cenazê her du ciwanan ev 4 rojin li Erdêne û malbat nikarin herin cenazeyên xwe wergirin. Halsanîn ku polîsan cenazeyên her du ciwanan ji nava şer derxistin û şûna bibin morgê birin ber mizgefta kurşunlu. Balkêşek û polîs û leşkerên cenaze birin ber mizgeftê, telefonî malbata her du ciwanan kir û ji wan re gotin. Werin cenazeyên xwe wergirin. Bavê İsa Oran Mehmet Oran diyar kir ku 4 rojin li hêviya cenazeyên xwe ne û pirsa çima cenazeyên me nayînin morgê dibin ber mizgeftê kir. Malbatê du pêşeme jî hatî. Cenaze negirtine. Ev cenaze heta niha digotin qada şer danin. Em nikarin cenaze bigirin. Lê mixabin îro walî divê cenaze me aniye me Yavuz Selîm dibistana Yavuz Selîm me cenaze aniye Kurşunlu Camiyê. Ew ê cenaze ji qada şer aniyê Kurşunlu Camiyê çima wî cenaze Kurşunlu Camiyê de seknandin çima navê morga nexweşxanê. Biraya Mesûd Sevîktek, İhsan Sevintek jî bertek nîşanî pêkanîna dewragand ku li gel parlamenter jî ketin dewrê lê kesî tu encam ji bo girtina cenazeyan negirt û got. Heta qedexer nebe ew naçin û cenazeyan nakirin. Yani bajar gatiye xira kire. Welat gatiye xira kire. Tu bersir ki yani bi gorî aqil nedane. Heta niha ji mer digotin cenaze taxa şer. Belê. Cenaze dibistana Yavuz Selîm mektebi taxa şer. Kurşunlu Camî ew kes rehatla karıman cenazeyle birine nexweşxanê. Em dibêjin cenazeyle birine nexweşxanê. Em ji bo cenaze merîkî cenaze wir bin, ji bo cenaze malbat olarak em naçin wî taxa şer. Ablu qeblerakin nava şevêdan her cenazeyê xwe bîne. Sevîktek got, îro derketine ji me re dibêjin cenaze li ber mizgefta Kurşunlu werin bibin. Wezîrê Karên Dur Efkan Ala ji bo çi hatiye Amedê? Hewce nîne were Amedê, bila biçe ser masaya müzakerê. Efkan Ala ji bo oyna hatiye Amedê ise heta va oyna Amedê de ise Efkan Ala bila vegere masê. Efkan Ala ev masê ki 6 neyberî, 7 neyberî bêxwediyê ji bila vegere masê. Rêberê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan ser wî masê, li her ser wî masê. Daha cenazeyê me bi me dileyîzin, bi însantiya me re dileyîzin.